Piştî ku nav û dengên hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li dinyayê belav bû wekû hêza yekem ku li dijî grûpên terorîst û çekdarên DAIŞ'ê rawestiya, niha gelek fîlmên sînemayî derbarê serpêhateyên şerê wan li dijî DAIŞ'ê tê berhemanîn. Li bajarê Hewlêrê fîlmê kurdî yê bi navê A Dream Before Dying di nimayişeke taybet de hate pêşandan. Derhînerê kurd Fikrî Barojî sînaryo û derhînana fîlm li ser jiyana pêşmergeyekî kiriye ku dûr ji malbata xwe rojane li dijî DAIŞ'ê dicenge. Fîlm, fîlmeke 101 saet û nîvî ye, 90 deqe ye, sebaret bi jiyana wan kesan e li pêşmergatiyê de dijî şerê DAIŞ û xwebexşane giyanê xwe kiriye fîda bo hindê ku miletê me bi azadî û serbilindî bijî. Meselen nimûna wan Şehîd Doktor Suleyman, Şehîd Faxir Berwarî û me di fîlmê de behs kirî heta 40 nefer zêde li 40 nefer ev ê çola hindê sê tiyan rakirina mayna têntiya. Me fîlm ser wê çîrokê û naverokê çêkir ku çîrok teqrîben em dikarîn bêjîn tiştekî rasteqîne ye yanî tiştekî serhateke rastî ye. Rola serekî di fîlm de ji aliyê hunermendê kurd Delîl Dilanar hatiye bercestekirin ku rola pêşmergeyekî bi navê Alan dileyze ku ji malbata xwe dûr ketiye û hemî demê xwe ji bo pûçkirina mayînên DAIŞ'ê terxan kiriye. Di milê Delîl Dilanar di çîroka fîlm de jî keçeka kurd a êzîdî heye ku rola hevjîna wî pêşmergeyî lîstiye. Wekî hûn jî we temaşe kir Kak Fikrî demekî dirêj bû dixwest fîlmekî sînemayê çêbike. Wexta we teklîf bo min kir min got ez ne aktör im, ez ne min fîlma de neleystiye. Bes ew fîlma min ê dî temaşe kiribû û yanî gelekî bi dilê wî bû ya dî jî dixwest em piştgiriya wî bikin ji ber ku ji bo fîlmekî budçeyekî gelek gelekî mezin tê xwestin. Yanî bi rastî bo min Bû tecrûbeyekî mezin ku bikaribim di fîlmekî dirêj an sînemayê de cara yanî yekem car bû ya dî dokumentar bû cî bigirim. Ji bo dîtina fîlm hejmareke mezin a xelkê li nava hola sînemayê amade bûbûn ku di nava wan de hin kesayetên siyasî jî hebûn. Fîlmê A Dream Before Dying ku ev sal û nîvek hatiye berhem anîn sala par li Festîvala Duhokê bi riya dengdana xelkê xelata baştirîn fîlm wergirt. Û biryara piştî ku li Hewlêrê hate nimayîşkirin li hin welatên din yên Rojhilata Navîn jî were pêşandan. Reşa Barzan, Kurdistan 24, Hewlêr.